Li hewşa wî ne em. Em ê pê re xeber bidin li ser heyata wî û li ser tiştê ku di serê wî de derbas bûne, nesîhet û we'z û tewsiyê wî ew ê li me çi bin. Em ê tevî pê re xeber bidin înşallah. Baxçekî wî pir ne şên be jî lê muheqeq li vê der sebra xwe pê tîne bi tiştê zikê baxçe da. Em belê em pêşî wî ji devê wî nas bikin. Selam aleykum. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hala hecî hûn çawan in baş inşallah? Şükür ji Xweda re, şükür ji rehma Xweda re em baş in elhamdülillah. Me got em mêvanê xalê Hecî Mihemed Şerîf in. Îja hûn kî ne hûn em çawa we dikarin nas bikin? Vega eslê me em hebiz binîne 50 sal zatime vêrî. Çend sala em li Êrmiyê man, nehda sala em li Êrmiyê man û min cot dikir wir. Êrmiyê? Li Êrmiyê vaya gundekî rastî hema. Gundekî nêzî Batmanê. Nêzî Batmanê. Ev bi xwe jî diketiye ber Batmanê hema axir. Belê nehda sala em li wir man. Me cot dikir ji xwe re. Û dan maşallah Xwedayê te re dana Xweda hebû baş bû yanî zad û mad wê me dihatin. Werhasilê em çend sal li wir man, bavê min got me ca xwe berne Batmanê. Û li Batmanê ji xwe re me tiştek werhasil me îş û mîş ji xwe re dikir. Erê. 50 sal e hûn li Batmanê ne? 50 sal e me li Batmanê me. Yanî him cuya neda bi sûretê xwe. Veka tu li emrê min de nere tu dibê belkî heftê heştê sal kiriya. Li gora kîmikê daxilî 62 bûma. Yanî li dora şêst û şeşa hefta di wara da emrê min e. Maşallah. Belê. Nana tu li ser xwe jî yanî. Na elhamd ji Xweda re ba. Ne ji êş heba. Vega ne ji êş û elem heba baş şükür ji Xweda re baş. Hebkê êşê min hene. Xwedê şifa xêrê bişîne. Yaxa min heye, ez te dibêjim şekerê min heye, tansiyonê min hene, rehestiya min mîda min hesas e. Xwarinê guhanî be ya kem bin ya pişkî di mesafî mîda dêşe. Îca şükür ji Xweda re, elhemd ji Xweda re baş e şükür. Elhemdülillah. Ev saeta hay gom tê de ne. Nimetekî mezin Xwedê Teala em nimetê hal me danîne. Gerek em ir zehf şikî me nimetê Xweda bike ku evan danê ku dane me. Berê em li gund bûn yan kêmanî bû. Werhasil yanî me zehf îş dikir. Me hinek raz danîn. Pişt raza re rehmetiyê bavê min gomnê darê fistiqa biçînin. Îsal 25 sal filan heye me ji xwe re li wê dê ya darê me yê fistiqa hene. Hinek jê aşî bûne hinek jê aşî nebûne û di ya duya jî jê boş in. Digirin jî boş in. Ji wê çaxê de we daniye? 25 sal heye. Belê. Ê me dayîne hê gihane ew ê me aşî kirine çar pênc sal me aşî kirine hinek aşî bûne hinek nebûne. Belê. Û werhasilî ê ku digirin jî boş in. Yanî tişe nakin. Ê ev ji çi ye? Yanî berê yanî em li gorî vî emrê xwe jî tê bîra me nîmet zêdetir bûn, bereket hebû. Belê. Bereketa berê hebû jî lê dîsa jî maşallah tiştek ku Xwedê îro daye yanî maşallah mirov dimîne heyrî. Belê. Tiştê ku Xwedê daye me vê esrê wellahî ku me xwesta me ji dihayê belkî yek nedixwest. Nikaribû. Yanî çimkî me em nezan bûne. Îca şikur ji Xweda re îhtaciya me weka baş normal e yanî. Belê. Îca zaroktiya we li gund derbas bû? Gund bû. Zaroktiya me li gund derbas bû. Emrê min 12 salî bû ez hatim Êrmiyê. Belê. Me hatin 19 salan Êrmiyê man û me xwe berda mehelê rêzê me xanî manî ji xwe çêkirin. Bavê min rehma Xwedê li miriya hezarê be camî çêkir. Îca bavê min jî îsal sê sal kete sala çare rehmet kiriye. Îca dîna xwe me daye camiya me jî biçûçik e. Cemaeta me jî elhemd ji Xweda re baş e. Îca min jî min got wellahî hey eserê bavê min in. Ez ê ji xwe re piçikî îlawe pê ve bikim. Ji bo ku camî jî xerab bibe. Îca cemaet jî Xwedê ji wan razî be û hazir e. Got na em qebûl nakin tê cihê taziyê te dê çêke. Di bin de bera bodrom ba û li ser jî mê bikine camî. Me got heyra erda weqfê ye 40 sal bavê min berê me çêkiriye û îro malê weqfê ew tê de nayê kirin. Yanî îhtimal tê de nayê kirin ji xêna îhtaciyê camiyê. Hemû cemaet jî biçikî wilo ji hevdî dilgiran bûn. Xwedê min guh neda wan. Min hinek pê ve îlawe kiriye. Ka gije Xweda Teala deyla xêrê çêke înşallah Teala. Wê wê çê bibe. Tişt nabîne ku Xwedê çê neke. Vega min got min got tek ev Xweda Xweda ji min re bikafiye besî min e. Û Xwedê ya ji ber wan min îro çend me de jê ew kiriye me çê kiriye. Yan temelê wê rijandiye. Îro ji me xwelî dexte navayê ku îca em betona birijînin û em dest lêkirinayê bikin. Nêzî te ye camî? Wela baş heye. Yanî 200 250 metrakî dûrî min e. Xaniyê bavê min nêzîk e lê ê min ji hatime vê derê. Min ji xwe li vir xaniyê kir bavê min jî li nêzîk bû ji xwe. Belê. Ja wextê ku nihê li gund bûn zarokiya we de yanî tiştê zaroktiyê çi hene di bîra we de? Wela tiştê zaroktiyê tê bîra min. Tu ji Xwedê emîn bî. Kirasek li min bû ez bê derpê min 10-12 salî bûm bêja min hej na wela heft heşt heşt salî bûm. Yanî min pêxwaz bûm em ber heywana bûn wî zemanî feqîrî hebû. Werhasil werhasil got min hat avada îşa piçî di her îşe me zortir bû. Şev û rom me îş mişt kir. Min xwe berda Batmanê. Li Batmanê jî çend sal e min erebe hat erebe min tişolan û devê me xanî bavê min xanî manî çêkirin û xanî me hebûn li Êrîmê me firot me li xwe li vê de da arsakê. Arsa jî bavê min vega halê hazir xanî tê de lê kiriye temam nekiriye. Ew jî da zarûka te bavê me sê jin heyîne. Îca ê ê ku em birayê hev ê em pênc in û ê ku yên jin bava me jî du qîzik û du kurik in. Îca ku bavê min rehmet kir biçûçk bûn. Me didayne ba xwe didil ba birakî me mane. Werhasil bi wî hewaya dinya şeş umrê me roj roj şeş umrê me xisareta umir de ne. Di zaroktiyê de ku hûn diçûn ber heywana û hûn di çolê de we hûn di erda de dixebitîn tiştê ku ji bîra we naçe çi heye? Yanî az vî tiştî qe ji bîra nakim tiştê ku hûn dibêjin. Tiştê ku em ji bîra nekirine me zehf li gund îzet dî. Me pêşî res danîn. Res. Ew baxên çi yani ê tirî. Me danîn bavê min zilamekî baqil bû. Danîn ê halê gund yani henekê xwe pê dikir. Digot li vir mozê sor hebûn û dorû hebûn duwê bixwin. Got du sala tî lê ket hema di gundiya çav lê ku teva danî. Îca bavê min zilamekî aqilî bû. Got em ê ji xwe re dayê fistiqa têne ber mêwa wê fistik çêbin. Got fistik çêbûn qalin bûn mêw qeliyan. Veke resê me xelas. Şûra me kirine fistik. Fistiqa mêwa birand he? Ha mirand. Mêw çûn. Î veka hûrî giran nêzîka 1500 darî heye. 500 600 êk û gir bûne, hinek jê aşî bûne, hinek aşî nebûne, hinek jê jî har û biçûk me ne bi hev re danîn. Werhasil wilo erdekî me yî xweşî hew hal û rast hebû, me kiribû beîf. Bavê min got şeş beîf hene ber me birîn û me fistik xistine erdê. Bi Xwedê ca salê du sê caran min çine gund wan nake dajon û ber wan dikolin û êk û aşî bine mêwa aşî bikin û hê tev aşî nebûne. Û belê. Îndî piştî ku hûn hatin Batmanê li vê derê xebata we Em pêşê hatine Êrmiyê. Erê na na piştî ku hatin Batmanê te got va 40 50 sal e tu li Batmanê. Li Batmanê û Êrmiyê tev nara ser rû me 40 salekê ji li ber me bê tev de 50 sal heye. Ah el Batman el wir jî zewicî min jî li Êrmiyê. Xwezûrê min xwe rehmet kem cîranî hebûn ew wî rehmet kir xesûa min rehmet kir. Û werhasil ew çûne pişt menzila mala şêx ji xwe re li wir xanî çêkirin. Em jî hatine Batmanê Merverê ji xwe re bavê min di qarşiya camiyê de xanî çêkir. Xira dinya tev ji me me ça tevî merkeba di bava qedimî. Îca ya Rabbî em hêvî ji Xweda dikin ku ser îmanî. İnşallah Teala me Musliman û heza tev de. Belê amîn. Xweda re derbas be. Heya îro baş derbas be ji we ji Xweda Xwedakî kerîm û rehîm e. Di ciwantiya we de û zaroktî û ciwantiya we de muheqeq bavê me teva û hûn jî muheqeq li zariyê xwe nesîheta dikin. Nesîhetê ku dê û bavê we li we kirin û ji bîra we naçin çi hene? Wela em zehf digo îş bikin. Zehf ji îş hez dikir. Bavê min zehf ji îş dikir. Hema ê min zarokê em got giha me vir û ez bavê xwe hayî li mîş bûm. Îca min zarokê xwe da tenê ber xwendinê, qîzik û kurik tef. Û ji xwe re derdikeve gunda, ereba heta ew ji erebeke min ew û çekelî ereb hebû derdikeve gunda, min saya satê jê dikir. Zarokê min jî ji xwe re ê got dixwend û ê got diçûne mekteba. Vêga elhemdulillah zarokê min jî tev jî baş in şikur. Û çol û çotqê xwe jî ew jî tembiyê li çol çotqê xwe dikin, ew jî baş in elhemdulillah. Vêga Biha bavê wî ka û tornê min ew xew. Ê ku heft salî be got mara me de li mêş nekin tune. Gerek li mêş kin. Em tev qîma xwe ji wan naynin. Ji bavê xwe wisa hîn kiriye û zarê xwe re gotiye ew jî wisa dewam dike. Ew jî zarê xwe dibêjin. Belê. Elhemd ji Xweda re ba wela me her pênc zewican da û şukr ji Xweda re bavê vî lewkî Qîza metkaha min jêranî îca Xwedê ji dê bavê hezar wê razî be hema misilman ke xweşik e. Yanî wê jî zar ew jî zarê xwe dalimîne û kurû jî şoz ji çi xebatê ji xwe ew jî xebatê dike. Li ba xalê xwe ye. Werhasil. Zaroktiya dewra berê û zaroktiya vêga kîja xweştir bû? Vêga xweştir e. Nesîb reziq e. Xwedayê Teala rez rastqê rizqa ye şukur. Yanî nesîbê îro bol e. Hema nesîb bol e jî di gerçek de berê nesîbê ku bol be îslamî kêm bûye. Xelkê de jî îslamê berdaye. Îca po çol û çoşikê xwe berdan û van şal û qot û pantora û filan dike. Yanî tiştê xeyrî meşrûh. Ku Îslam jê hez neke ewa wê dine. Ê gereke mirov şikrîma nimetê Xweda bike. Şikur hemd Xweda ku Xweda Teala ew nimetê ya dane mirov. Mirov şikrîma nimetê Xweda bike. Îca gelek jê ser tazûn û mulqol û şat qot pantora xeyrî meşrû. Wallah di mehelê de vêga bawer ke ji Xwedê belkî tev exlebê mehelê tev wilo ne lê şikur ji Xweda re mala me elhamdulillah. Tornê min, bûkê min tev qepalî, tev çarçevlî şikur ji Xweda re û tev exlebeyan Quranxwên, zarokê min tev Quranxwên, keçikê min Quranxwên û bi Xwedê min tev zarok ez tiya tenê mane. Îca zarok gê dine ma zarokê min şîr helal in elhamdulillah ji Xweda re. Min jî di bavê xwe re dikir wan jî ew jî heya wan jî min heye. Belê. Yanî Müslümantiya berê ji a vêga saxlemtir bû. Soz saxlemtir bû. Soz. Soz saxlemtir bû. Ya vêga dikin jî çimkî mesûl in. Çima mesûl in? Gowa çol û çoçoyê xwe xeyrî îslamî. Tiştê fuhûşat li wan in, lê li lestê fuhûşat li wan in, berdine soq û çarşe û heya genc li pey wan in. Hene camiyê jî belkî li me wan qebûl neba. Belkî hinek ji wan Her pênc wexta li camiyê li mêj kirin tu dina çor û çoçka nakê çîplax in dina wilo terbiyesiz bêedeb in. Îca Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gotiye gote zeman ku ser umeta min de bê bi cilin lê tazî ne. Eyn ev ev zemanê me ye. Ev zemanê ku vêga em tê de ne yanî ev zemana tu dibê bi cilin lê bilê tazî ne. Çima tazî ne? Qot pantor Xwedê Teala heram kiriye. Ew pîreka ku qot pan xwe ket bin naletê de ye. Xwedayê Teala heya girîşa ku şewtê Xwedê Teala naletê lê tîne. Îca bira wellehî heya kesê ji îslamê nemaye. Çiqa çe îslam wela vas her du sala pak be lê berê çiqa çû îslam yanî kêm bû. Îca şikur ji Xweda re veka baş e. Xwedê ji van misilmana ku razî be ev çaxî tê derxistin û ev hal û kirin. Xwedê xêra wan jî qebûl bike û Xwedê Teala me jî ji xêra wan mehrûm nekî me tev de bide xatirê hebîbê xwe. Birayê wela bi Xwedê wiha ye. Umrê me diçe. Roj bi roj em xayîb dikin. Roja diçe roke nayê dewsarî. Qîma xwe ne me herin xwedî eva ji nêje man vêga ê ma heqeten ku hema ezan te hema qamet dikin. Kuro here pêş deqa bisekin. Heya cemaet bê cemaeta me jî elhemd Xweda re baş tê. Hene tên mehla me îşlek em şekî û silametiya hineka jê baş e jî werhasil tên. Xalê Hecî hûn çawan in baş in înşallah. Elhamdulillah Xwedê başiyê bide te Misliman e teve. We li mêja xwe esir kir û rûniştin ji xwe re. Ewla me kir û hewaleyê Xweda kir ku Xwedê qebûl bike me kir. Belê sobeta we xweş e wisa piştî. Êjon bi xêr hatin. Xwedê ji we razî be Xwedê xêrê bide we înşallah. Hûn baş in kêf halê we li cihê? Hemd ji Xweda re halê me rehetî û saxiya Misliman e başiya Misliman e. Halê me başiya me baliyê başiya wan e elhamdulillah. Belê. Îca li Batmanê çi heye çi tune hûn bi çi sebra xwe tînin di vî emrê xwe yê dawî de? Em bawer kim sebra xwe tiştekî pê bînim em şêva camî ketine destê me înşaata me em lê nerin carina me bimê xizmet na jê re bikin. Belê. Û me nebe jî em tu zêde îşê zêde em zan bikin yanî. Belê. Navê xalê min çi bû? Navê we bi xêr? Mela Sebrî. Xalê Mela Sebrî. Îca hûn camiya xwe mezin dikin camiya we? Belê bi ser ve îlawe dikin zêde dibe înşellah. Xwedê ez ku em wê ser bibe înşellah wê zêde bibe bi ser ve. Belê. Camiya we teng hat ji mehelê re? Malûm. Ev piçûk bû piçûk bû. Ji terawîha re zaf zêde piçûk e vêga. Vêga jî îdare dibû ji terawîha re piçûk e. Ew ê bigihîje Remezanê? Ê qismet wela yeqîn nakim. Nagihîje. Nagihîje Remezanê? Na. Belê. Navê çi bû xanim? Navê min Feyzî. Xelay Cî Feyzî. Belê. Çawa ye siheta we cihê inşallah? Elhamdülillah baş idare ya. Fereca bayê ferê mistiya. Xwedê şifa xêrê bişîne inşallah. Razî be Xwedê îmanê bide te. Xwedê ji we razî be. Sêdem dewra berê û vêga ji we re çi ferqîtiya wî heye? Yani berê xweş bû ya vêga xweş bû? Vêga elhamdülillah ji berê gelkî xweştir e. Belê. Bi çi awayê xwe? Yani hewayê ku misilman şiyar bûne kufr piçikî ji wan ditirsan wî hayî kêfa me ji tê em pê xweş dibin. Belê. Ev wî hayî elhamdülillah xweşî baş e wê ferq bûye. Belê mesela me tîngê îslamî tune bûn. Mutlu doğum gunya pêxemberê me tune bû. Li camiya xwendina Quranê tune bû. Elhamdülillah wê gav bûne serbest bûne. Pîrek ji xwe re diha dewrîsî pîrek ji xwe re dixwînin, zarok ji xwe re dixwînin. Elhamdülillah xweşîke baş çêbûye. Belê. Belê misilmanî hebû lê belê çendakî beza bûbû. Belê. Berê jî misilmanî hebû? Çawa feqê li cem me dixwendin. Mela Yusuf Bamiyê derd da wan. Li kê der bû xanim? Em Hevzbinî ya. Hevzbinî. Ha. Belê. Ya belê mela hebû feqet hebû. Belê. Dinya xwe ya. Lê gund xerab bûn, gund xerab bûn û bajar ava bûn. Belê, belê. Lê gund xerab bûn. Ew wela gund xerab bûn. Ê berê gund gund xweş bûn ya bajêr xweş e ji we? Berê gund me re xweştir bû. Ev vêga hûn dixwazin li gund bijîn jiyana xwe dewam bikin? Em nema bi kê Em derketin. Belê. Em herin gund em ê çi bikin? Em ê çi bikin? Boş. Baş nebûn çêtir e. Belê. Berê feqî hebûn we got. Feqî me zehf bûn. Belê. Wala dê belkî sî feqa hebû. Maşallah keyf fefa me bû. Belê. Cihekî hikûmet rabû, mafûcî rabû. Xalacî ev hewşa camiya we fere ye maşallah. Belê fere. Ersayê baş heye. Belê. Bavê min ew derkir ew çi cezbir de jî hebû wer hesul vê de jî hebû wer baş e baş fere dîsa baş xweş e xwedaya babkî baş. Feqî dixweynin öğrencî? Wa zarok marok vêka dixwînin heçî berê feqî me ku elmê bûn ew çûn. Belê. Barê vêka îca pîrek bûye cê pîreka pîrek tê de dixwînin. Ê derya dibîya lê em hevdî nabînin dûre tên û diçin em li hev nabînin. Belê. Maşallah li mêja esir ku me bi hevdû re kir zarok û gênc jî hebûn hundir de. Ê va mexreb û eşa bêtir hene. Digihê sed însanî zêde. Maşallah. Serê sibehê jî baş e cemaeta me elhemd ji Xweda re be. Zarok vêga dixwîn. Nêzîka 200 zarokê ku wilo vêga dixwîn ha weke wana hene dixwîn. Belê. Belê. Her sê meha mekteb tune. Mela du derceyê din e wan hene werhasil. Belê. Ê li ser ku dê û bav zarokê xwe di rêya Îslamê de mezin bikin, lazim e çi bikin? Çi nesîhetê we dê û bava hene? Wala menfeetê me ku dê û bav gerek e mirov guh bide zarokê xwe ku zarokê mirov jî baş bin û dê û bavê me jî guh didane me vî di rêya Îslamê îş Îslamî ye ne dinyayê bi qeda. Dinyayê bi qeda hema îş axret e. Belê. Dixwînin vêga baş e elhemdulillah ji Xweda re baş e. Baş e vêga dixwînin baş e. Melê me jî hene dine wan. Cemaeta me jî baş e şükür ji Xweda re û cemaeta me yanî baş jî baş e. Xizmeta camiyê jî win dikin û xelqê vê der dikin. Dikin dikin ya kaya girtine jê bekçî kaya bû ma cemaet tişkî dinê ew Pakû temîzlikê dike û filan dike dikin. Ew ê heye bekçiyê heye. Dewra berê rojê we çawa derbas dibûn ya jî şevê we çawa derbas dibûn? Şev belkî zortir bû. Şev zortir bû. Çima zortir bû? Em diçûn hingî îş miş hebû, em diçûne çola, diçûne êzinga û çûne filana. Meca gom dihate em hişkirin din meca aşa me dikir radizan. Baş. Em nêzî wê der bûn em ê dirêj bikin lê mikrofona me. Belê. Bro li îşê xwe bûn bi şev. Bi şev radizan. Belê. Erê. Elhamdülillah. Şeveqa çi radibûn be însanê berê? Canê zû radihê berî tavê hema li mêş dikirin xwe îş nedikirin çûne îş û mişa. Dema ku li mêş ka sibey dikirin derdiketin ji xwe re derdiketin îş û mişa ê got çû cot û ê got çû. Werhasil çaxê palê palê û çaxê çila êzing û çaxê dî werhasil her mesûmekî wextayê dedikirin îşê wî. Belê. Qet dereng nediman yanî. Diman hanî û hinek diman esir filan dihatin. Belê. Ê ku cotan hebûn, cotyarê wan heke cotyar dikirin, hinek nîro dihatin, hinek esir dihatin, hinek werhasil vî bû. Îca wa Remezan nêz hat bi xêr înşallah. Remezanê berê xweş bûn ya ê vêga? Wala Remezanê berê dê çima xweştir bû. Tevî her kesî digir xweş bû. Îca vas ku hatine bajêr exlebê li bajar belkî hinek nekirin jî min nizanim. Ya berê bavê min barke ji Xwedê nesla havînî ew bi rojî bû. Ê me hinek em zarok bûn. Û yanî digirtin ew ê extiyarê berê extiyar bûn jî dîsa mêjê xwe dikirin yanî rojê xwe digirtin mêjê xwe dikirin. Îslamî kira ku Hecî Ebê got baş bû. Îca vêga nesîb zaf fire jî bûne yanî cehiltî jî fire bûye ew jî neûzûbîllah yanî cehiltî jî çêbûye zaf. Belê. Terewîha berê win diçûnê ji xwe? Ebeden, daîman me ji terewîha wextê ku em bînewir bûne me terewîh bernedidan. Îca camiya me hingî alem tê gelek ji xwe ji li derve jî li mêj dikir. Rê nemabû îca me ew bolim jê re çêkir. Înşallah ku bi ser ve berdin wê baş be, wê rê hebe baş be, fira be înşallah. Berê însan te dî ev saetê ku li elarmê dixin û Tine bûn. Belê. Û însan çawa radibûn paşî ve? Wala paşî me lê dixistin, li teneka dixistin. Teneka. Teneka radikirin yani me da yek radikir, me digot me fita bin nete filan ca jî kete nava alemê radikirin. Belê. Teneke têra wî nedikirine. Na vega bajar her mehelekê li bajar bû, li gund jî mexsûd gund yek bû. Lê hema bajar her mehelekê yek radibû. Belê. Belê. Îja di vê sona te dî extiyarî Ustad Bediüzzeman ji di vê hindî dawiya umrê însan e, zivistana umrê însan e. Belê. Di yanî extiyar win bi çi xwe mijûl dikin û win bi çi awayî xwe ji bo axretê hazir dikin? Ê wela ku mirov tiştê ku Xwedayê Teala ser me ferz kirine û emrê nehiyê me gotiye jê bike şukir ji Xweda re mirov hefza xwe ji emrê nehiyê ku Xweda gotiye nekin gerek em mirov hefza xwe jê bike. Û emrê nehiyê ku Xweda Teala gotiye bikin gerek em wiha bike. Înşallah Teala miletê me baş in, îslama me baş in, şükür ji Xweda re baş in. Yanî min alema me yanî heya jî îslama wan heye. Belê. Baş, şükür Xweda re. Wextê hûn li emrê xwe yî çûyî difetilin, hûn qe ji xwe re dibêjin xwezka min vî tiştî jî kiribûna? Wela bira bi Xwedê wextê ku mirov extiyar be, ciwanî me berdaye em lê poşman bûne ku me çima ji xwe zêdeha bêtir nekiriye. Ê ciwaniya xwe de me bi zor îş û emel dikir. Hema me jê ferz me dikirin wekî dî me îş û emel dikir. Şev roj îş û hekî me hatine Batmanê paşa mirê me eş hemd Xweda re baş e. Wek em tişkî nakin karê me bûne li mêj Xweda re. Belê. Yanî em vêga gênc bûna em ê wekî vêga em ê dîsa bihatina camiyê hûn ji xwe re wisa dibêjin? Em ê bihate û me em ê zehf jî bike hinkekî tî baş ke û extiyarî tî baş ke. Extiyarî quweta mirov kêm e. Belê. Extiyarî malûm e quwet kêm e. Hema ciwanî ku mirov bi ewa caniyê zanibe gelekî menfeet ciwaniyê de heye. Û Xweda Teala însanê ku yanî ciwan be jî yanî li mêjê wan jî meqbûltir jî em extiyar e. Heya 60 derecî ferq tê de heye ya gênca xêra wan mestir e ji me. Em extiyar dinya ne ji me berdaya. Ne ku me de dinya xweziya wî got ew dinyayê berda. Îca dinya de ji me berdaya. Çûye emrê me çûye. Bikin jî poşman bûna lê bi axir bi hev destê me vetî. Gêncî tiştekî xweş e ku mil di riya Xweda de be. Hema gênciyê ku ne di riya Xweda de be malûmê Xweda ya Ew ê wî jî heye. Wê ew jî wê êcê teşekmiş bike. Belê. Kar û xebatê berê ji vêga zehmettir bû. Gelekî, gelekî zehmettir bû. Ya me bi hema me digot hema em heya me şî te me digot hema em îş bikin. Me got me meja xwe jî bikin ber bikin digot bes be. Halbukî em zêde gelekî yanî şû. Belê. Tedî wesayît tune bûn. Wesayît tune bûn. Çûna cîkî din. Em çûna cîkî din peya çûn. Ya em çûn. Qonaxa sê çar saetan peya diçûn. Belê. Îca te kaşî me didî. Veka em nema karin du kîlometre herin. Erê. Belê. Berê xwarinê we çi bûn? Yani îro sofre ku datînin. Pênc şeş çeşît xwarin heye serê. Na got çeşek te beke mebestî me bû çeşîtek. Vêka maşallah bi her kes xwedê cana ez 12 çeşît qewhet lê çêdibe. 12 çeşît qehwaltiyê cana çêdibe. Ez dijmêrim jî. Bi her kes xwedê. Ê xwar. Na ruga ma firek dew dise me kete mehîr bû dew bû katik matê hebû. Hebû çîşkê wek vêka dibê fêkî zehf bû kêmayî bû. Em diçin di meha sê meha me bacanê sor nedîtin. Îcar veka salabas ji hev naqeta. Daîmen her çi fêkî bixwaze heye. Her daîm. Mesûm yanî jê tune binê naylon mayona de tişmîş dikin ji hev qut nabin. Ama berê du meha sê meha dî fêkî û hew. Xwarinê berê ku we dixwar û vêga tinin qe hene yanî min bêriya filan tiştî kiriye. Wela bira ê ku peziyê hebû ew rûn yaxa heywan tişkî muhîm bû. Îca vêga bûna çeşîte yaxa derketine tev êş û elem in. Tev ew însanê ku êş û elemê dibîn di wa yaxa ya. Wan xwarina ya. Fêkî jî dahî bi îlaca ye. Ku ne bi îlaca ba yanî fêkî jî. Ti temayê tune. Zaf e lê temayê kêm e. Hûn îro li vê heyata xwe dinêrin û li der û dorê xwe hûn qe ji xwe re dibêjin ka gelo dewra berê? Wela dewra berê soz jî hebû. Kesê ku sozek bi hev re bidana li ser soza xwe disekinî. Îca îro ji sed hebî ji yek û çar heb yanî ser soza xwe mîn kêm in yanî. Soz bext bi însanan re. Kêm bûye mirov nema kar bi li kesî guvanmiş be. Yanî bûye ku mirov li weledê xwe jî guvanmiş nebe. Yanî çi bûye ew bûye. Dewr xerab bûye. Dewr xerab e. Îcar Xwedê me tev de baş bike. Îslah bike ji îslamê re. Qurtuluş xelasî di îslamê de ye. Wellahî ku ne bi îslamê be xelasî tune. Îcar Xwedê me teva bi îslamê yanî şêrîn bike îslam dilê me de şêrîn be ber îslamê re îslamê re Xwedaya Teala me hedayet û îslah bike înşallah. Amîn. Qesîde hûn nizanin sêdê xala hecim. Kes na wala Xwedê na wala Xwedê nizanim. Kes nizane. Yekî me li vir gora hebû li vir gora zanibû lê wala nizanim. Kes nizane qesîde. Bawer ka ez tovî jî tevek em şerpezane. Xwedê jî şerpezane. Wala. Ême yekî me hebû li veke ku li vir bûna zanibû weke profesorekî bû. Ji ew jî îro ne li vir e. Na ew jî şerpezane weke min in. Kesî ku zanibe tune. Xwedê ji we razî be. Cemî Musulmana tev Xwedê razî be înşallah. Em jî teve.